Ev dergundê Bêjpınarê ye û li ser navçeya Çınarê ya Amedê ye. Taybetiya vê derê ev e ku gund di sala 1939 de ji aliyê koçberên Bulgar ve hatiye avakirin. Di dema Serokkomarê wê demê İsmet İnönü de ji bo guhertina demografiya li Bakurê Kurdistanê ji Bulgaristanê bi hezaran koçber anîne û li Amedê bi cih kirine. Yek ji van koçberên Bulgar jî Şehabetdîn Şimşek e. Ew dibêje niha ji wan koçberan tenê çend mal li gund mane û piraniya gund jî niha di destê kurmancan de ye. Devlet wan aniye. İnsi 6 mal hatine. Giş em bi Tirkî kurmancı tune bulu. Erê ana em elimîn em ketine bi hevre em ana me vay bûkê min kurmancı me qîzê xwe dan wan xaltiyê qîza xaltiyê min cem wanin. Em ana zimanê wan yani ême hinek degiş bûn hinek degiş nebûn. Hîn yani ez bêm 4 degiş bûn na. Sedema bi cihkirina koçberên Bulgaran li gundan bi şaftina zimanê Kurdî bû. Lê dişûna kurmanc biguherin de ew guherîn. Piraniya wan niha di jiyana xwe ya rojane de bi kurmancî diaxivin. Havalêm pir başim, pir ji wan ez dikim, ew jî min ez dikin, kurmancin. Havalêm jî kurmancı genelde. Zaten em 2 mal man, 3 mal man li vir. Em apê min e o xalê min wan li virin. Yani Edirne güç tüyünü. Annelerimiz babalarımız Bulgar'dan gelme. Burada doğmuşum, burada büyümüşüm, burada evlenmişim Beşpınar'da. Koçberên Bulgar porên wan zer û çavê wan şînin. Ger ji rengê wan nebe ji axaftina wan a kurmancî kes nizane ku ew Tirkên Bulgaran. Lewre ew êdî bi kurmanca re bûne yek û hemû adetên wan jî wekî yên Kurdanan. Me qîz dahevdû, me qîz stendin, me ya vay 6 sal em bevrene. Tu ayrım di arama wan çêne bû em wek hev bûn. Yani me jev hez dikir heta yani millet qelebalina hatibû em wek bira bûn. Yani mancirê Bulgar îsanî baş bûn. Di destpêka salên 1940 de bi hezaran koçberên Tirk ên Bulgar li gelek bajar û navçeyên Bakur hatibûn bicihkirin. Tenê li Amedê ji van koçberan 18 gund hatibû avakirin. Lê niha li her gundekî tenê 2-3 malbatên koçber mane û piraniya wan jî careke din koçberên bajarê Tirka bûne. Herçiqas gundê Bêjpınarê ji aliyê koçberên Bulgaran ve hatibe avakirin û niha heftê xanîtê de hebin jî ji wana tenê 3 malbatên koçber mane. û ew dibêjin wekî yên berê ew ê ji vir koç nekin û neçin. Heta mirina xwe ew ê li ser vê axê bijîn. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.